Belê temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernameyê di beşa duyem dîsa em li pêşberî we ne. Kekê Mihemed Sidîq hunermend ji me re Kanî Muhemed Mustafa xwend berî navberê Xweda jê razî be dîsa carek di saet xweş. Mamoste em li ser Rebbê alemê diştexilîn, li ser marîfetê diştexilîn, li ser wesfê Xweda diştexilîn. We got tobe û we mirin bi hev girê da. Kerem ke min Tobe yani em toba xwe ji Xwedayê Teala bixwazin. Yani ew Rebbê alemê ye em dane. Wê me mirinê jî bêje pêwist e em toba xwe ji Xweda xwazin. Di vê derheqê de Ehmed bîn Hadrawey gotine wî heye ez vê dixwazim ez vê jî ez par bikim em bidomînin. Dibê heqîqeta marîfetê. Se heqîqeta naskirina Xweda dibê bi bi hezkirina ji dil hezkirina ji dil ku meriv Xweda hez bike û dîsa bi ziman gotina bi ziman ku meriv Xweda bîne bi ziman û ku meriv hêviya xwe ji xeyrî Xweda ji her tiştî qut bike. Yani hezkirina ji dil meriv Rebbê alemê hez bike, meriv bi ziman Rebbê alemê bîne ziman û meriv ji xeyrî Rebbê alemê hêviya xwe ji her tiştî qut bike. Tî tobe we got meriv toba xwe ji Rebbê alemê bike. Ew Rebbê got çi wesfê wî goteyî dibê Xefûr û Rehîm e. Encex ê goteyî gunehê me efû bike ew e. Tê vî şeklî çi tê kirin? Meriv tê hêviya xwe bi Rebbê alemê girê dide. Em domînin kerem kirin. Wekî dî em ser yani ji bo em bigihine dereceke weke we gotî marifet yani ew derece dereceke wilo bi emel bê emel çênabe. Yani me serî de me behsa tefekurê kir, me behsa tobê kir, me behsa emel me hinkî kir. Ev emel divê peve gotina me kirina me divê pevre be. Yani ne jev cuda bê. Weke min berê got hinek bêjin qelbê me paqij e lê emel ne paqij e. Emel zerarê dide wî, zerarê dide dora wî, zerarê dide civakê tevî. Yani gotinek Kalp dibe paqij ama emel ne paqij. Çawa paqijî be? Gerçekten cîdî çêbû. Yani gotina gotê meriv ziman bê qelp paqij e ne bes e. Paqijiya qelp ji derve demek bi emel tê zanîn. Emel tê zanîn. Wexta ku emelê meriv ne paqij be demek ki qelp jî yani gemariya hundir didî derve. Weke tiştekî weke qavanozekî, qetilmîzekî, şûşekî goteyî gemarî tije gemar û tê birjê te mero zanê hundirê mero ne nerjî mero bêvêya tişkî ne baş tê de ye. Mesela qelb û emel jî hûn dibên vî şeklî ye. Belê aynî bi şeklî. Belê ji ber wêna yek dîsa tê naskirina xwe de demek yanî wexta însan mero Rebbe alemê nas neke mero emel jî nake. Mero nas bike ê mero emel bike. Rebbe alemê tê Qur'ana pîroz de ayetek namdar e dibê Estaizu billah ve ma xelaqtul cine vel insa illa liya'budun. Min cin û însan çêkiriye encex illa ji bo ku ji mir ebdîtiyê bike. Ji xwe veya gaye û armanca hatina li ser zemînê ji bo însan ev e. Belê mamoste. Di vir de îca tê mesela naskirin wexta ku merov heqîqet nas kir. Ya hezkirin çawa dest pê bike? Hezkirina Rebbê Alemê. Hezkirina Rebbê Alemê ji xwe ev di insan de ev heye ev tişt yani ev hecêkirina ev girêdanîna ev tiştekê bi quwetekê wextê Me qelbê xwe paqij kir, me emelê xwe salih kir û em gihane pileyeke wilo ya merîfetê weke we got. Hingî ew hecêkirina Xwedê Teala ew deriyê ji me re divebê. Çawa mesela em karin mînakê bidin. Wek em padîşahekî bifikirin û padîşah jî yanî xweşik e û ez ji wer bêjim dixwaze wilo bînakê ava bike. Û insana dawet bike û ew insan werin wê bînayê temaşe bikin weke dinyayê çawa em hatine dinyayê me got em kitêba dinyayê bixwînin em ser bifikirin em ser tefekurê bikin Ev ji Rabbê me jî bi vî şeklî em dinyayê em nas bikin em Quranê nas bikin û ji xwe Xwedê Teala Herî yê xweşik ew e. Belê. Û ev îhsanê ku dayî me jî em ê nas bikin. Ev qenciyê ku dayî me jî em ê nas bikin û ew hejêkirin ji xwe hingî ji xwe de çê dibe. Namdar e gotinek namdar e dibe el însanu ebdul îhsan. Belê. Însan ebd û kolê qenciyê ye. Înca însan wexta ku li ser vê wan lutfê ku Rebbê Alemê dayî însan û dibê bifikire, ji xwe jî hez bike. Car car mesetî di eleqa însan di bi hev re bi civakê de yanî fêdekî biçûk li însan yekî dibe, li însanekî dibe hijêkirin dest pê dike. Dostanîk dest pê dike. Îca viya Eleqederekî ku bi ziman nayê tefsîlatkirin, bi ziman nayê gotin, ku dîtibî îfada wê de mero tê aciz dibîne. Yek jî Rebbê alemê ye, guç û qudret û ilm û zanîn û yanî her tiştî de maldarî û zengînî para wî ye. Û ê muxatab jî zeîf û aciz û yanî yê hatî çêkirin însan e. Vî şeklî wexta ku tê li ser vana tabî min divê difikirin hezkirin dest pê dike. Hezkirin dest pê dike zaten tişta ku Xwedê hemû dana Xwedê ye. Ev qenciya Xwedê Teala ye. Ew mînaka we de te dît bi Tirkî dibêjin bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Yani demek ki dikeve bin minneta wê tiştê de û Xwe ji bo wê îhsana wî, ji bo wê qehwa ku dayê de vexwarê xwe pê ve girê didê. Evêce ev her tiştê me Xwedê Teala em li xwe meyzênin, em xwe nas bikin. Em ê Xwedê Teala nas bikin inşallah. Ev qad danê Xwedê Teala û em zanibin em kevne farqiya vê de. Înşallah Teala em jî hingî xwe spêrine Xwedê Teala hingî ew hece kir wê da bê dawî bê. Wê çendê birinciya teleba re miştexilîn hebkî li ser ev mijar bû û li ser însan bû. Îca min got tê hinek jî eqlê xwe diecibênin dibe ma ez. Min got aslında ew ê ku tê ew eqlê ku xwe pir pesn dide û diecibêne wexta Xwe difikire dixwe teqine. Ji cê dernayê yanî Xwedê bi şeklekî wilo em çêkirine wexta mero ser difikire aqil disekine ji xwe. Min got niha nigê yekî ji we rokê dibê jî ya îro ji te eciz bûm dev ji min berd tu tu derik ku herê min bi te re nayê. Yani nig dibêjî pî dibêjî na qelb ya ez her roj bo te ez lê dixim wela ez îro ez navêjim. Yani ez bêhn kezeb ez bêhn nadim nastim. Yani ev ezayê ku Rebbe alemê dane û tê xistiye xizmeta me û tê di şixulandina wê jî yani em tê de em sekinin diteqinin yani ya vêya çawa dişixule tê dibên mamostên fenê bêtir zanin biyolojiyê dibên damarê rehên vücuda însan de ku heft cara Xweda min şaş neke ez şaş ne şaş min heft cara dora dinyê her were Dibê karê pê here bi wan rehê vücuda însan. Yani wer û tu tê difikirî tu disekinî. Kê ev çêkirî? Kê daye? Rebbê alemê ye. Wî çaxî tabî hezkirin dest pê dike. Mînak dijî heye ez dixwazim vê jî bêjim. Zêde bîbego bernama me tu nû bûye mêvanê me. Zêde ez diştexilim. Zaten got tu Gotin te hew dibe. Hîn gotina eşteğel ez eştefisîr. Dibê yekek aşiqek dil ketibû keçikekê. Keçik qîza mîrê mîr bû, padişah bû. Dibê ma çawa bi vî kesê kole. Yekî yekî zana aqil li ber dixe. Dibê here serê çolê têkeve rêkî ku riya bajêr tê dere li wir xwe bavê koşekê û kê çû hat eleqedara xwe jê neyên çi got guhê xwe nedê û tu zikrê xwe da bike. Ne kesekî dîndar e, oldar e bi xwe. Belê ji bo ku tê wê dilketiya xwe rêkî bibîne qebûl dike. Her ku derû tê zana rê pêşê dike. Milet derû tê falan filan en sonde dibê viya welîkî Xwedê ye. Yani dibê eleqa xwe ji dinyayê nas nahêle û bi hes yani bi heskirin û naskirina Xweda da ketiye. Kî derû tê bala xwe nade. Padişah en son tê mîr yan jî mero bêje tê bernigê wî û tê wesfê wî dide û dibê wer seraya min zana jêr gotiye mîr jî bê bernigê te tê rû nedeyê. Tu rû nedê yanî yê bê tu rû nedê tê dîsa ew îşê xwe karê xwe eleqa xwe ji mîr jî nayînê. Demek tu tê derê mîr qîz ê bizewicêne bidim kê bidim kê dibê wala dibê ji vî weliyê Xwedê çêtir kes sine ye. Dibê îca zana dibe min vê carê bê yê qîza xwe bidite dibê adawî ev e. Tê dibê îca tê qîza xwe dibê wer qîza mir bizewic ev ê kole qebûl nake. Zana dora wî derû tê dibê ma tu dîn bûye dibê ma heta niha tu ne li dor vê çû dihat dibê ez bi heneka ez min navê Xweda zikir kir el dor eşqa Xweda çû hatim Xwedê ew qas ez serbilind kirim. Padişah anî ber nigê min got eşqa heqîqî bê çawa be. Dibê na qetî ez ji dev eşqa Xweda bernadim dil dilê qîza ji min ne lazim. Îca wek got ê mero Xweda nas bikim mero wesfên Xweda sifatê Xweda nas bikim mero di marîfetê rê bisêne li weke kesek mutasawif mero bike muhebetê muhebet go mero derbas kir bike eşqê belê ev jî heye go mero bike eşqa Xwedê eşqa Xwedê jî giran e vê jî divê mero zane kerem kirin bidomîne Belê mamoste em bidomînin inşallah. Eşqa Xwedê Teala weke go we got Yani bêdawî ye. Ji ber çi Xwedê Teala bêdawî ye. Vêce yani em çawa bikin em gihne vê eşqê me ji xwe me behs kir em ser sekinîn. Lazim e em va insanê xwe va va alimê xwe yê ku weke Melayê Cezerî Em di vê esra xwe de divê bidin naskirin bi zarokê xwe û çawa gihane vê eşqê. Vê eşqê. Ev mertebe çawa divê mertebe rê stendinin divê em li wan binerin. Em jî wê rêya we bişopînin. Belê. Lê ancak bi vê rê heke em bişopînin em ê gihine eşqa îlahî, em ê gihine eşqa Xwedê Teala. Ne ti rêdî me nagihine Xwedê Teala. Hemû wê me gihine rê şaş, me bine dalaletê û ya rast ev e ku em pêxemberê xwe, alimê xwe em nas kin, em wan bişopînin û da em vî şeklî bigihin eşqa îlahî, eşqa Xwedê Teala. Di vê derheqê de Îmamê Rabbanî dibêje, ew dîsa li ser marîfetê dibêje bi rastî dibê kesekî ku muhebeta dinyayê piçekî wek bizrekî xerdelê di qelbê wî de hebe nakê marîfetê. Tê we goya divê mero rêzanê xwe elimê xwe bişopîne ji bo ku mero bikê wê wê derenca marîfet, muhebet û eşqê. Bi rastî yanî mero ditirsî yanî yanî bizrek wek bizrê xerdelê muhebeta dinyayê di qelb de hebe heqîqet mero xwe da nas nake. Mero nake marîfetê. Xweda bê dünya ji xwe çênabe. Belê. Lê em ser vê disekinin ew girêdana me ya dünyayê ve Neçê ew spartina ku em xwe spêrine Xwedê Teala nede pêşiya wê. Ev lazim e. Heke ew weke we gotî ew hecêkirina dinyayê an hecêkirina meqam an hecêkirina. Pîrekê tişt nedê ev bidin pêşiya vê tiştê ahengê ev rê dîse rêya şaşitiye û em mej rêya me derdixê. Yani em qelbê xwe em emelê xwe em paqij bikin em safî bikin. Ew jî bi Qur'ana Kerîm ku Xwedê Teala emir kiriye û Resûlullah ji me re şiyandiye û ev 1400 sal e di nav me de ye. Heke em fêrî Qur'ana Kerîm nebin, em emrê Xweda nas nakin. Em nizanin Xweda çi ji me dixwaze. Dîsa em ê kevin dalaletê de, em ê dîsa kevin nebaşiyê de. Lazim e em Kitêba Xwedê Teala em fêr bibin, em fêhm bikin, em tatbîqê heyata xwe bikin, jiyana xwe bikin. Ew wextê me vî şeklî me kir, hingî îznîllah em ketine rêya xwe de ti tiştî dî yanî me ji rêya me naderxê, me şaş nake û eşqa îlahî İnşallah. Mero bikêjî. Bele. Mamoste wexta mero dera xwe dinere yanî ji bo gel Müslüman ya tu ji kê re bêje ma tu ji Xweda hez dike dibê ji Xweda hez dikim. Pêre ev hezkirina Xweda û ciyê ku mero lê disekine emelê yekê wek dîsa berê me gotibû hevalên yekê dora yekê govana bi hev re ne eleqedar bi yanî tersê hev bin çawa ye. Yani gotin û emel dîsa wek dibin ne wek hev ne werê. Ew jî eynî welî çêdibe yanî nav civakê de tê gotin bêje hevalê te çawa bê tu jî wilo yê. Yanî diz bê tu jî diz î û însankî qenc bê baş bê tu jî baş bê. Eynî em têne ser wê meselê. Hevêje der û dora me yanî ji bo ku gorî emrê Xwedê Teala çê bibê lazim e em gotinê xwe û emelê xwe em divê jev ne cuda bin. Yanî pevre bin. Gotin û emel wextê pevre çêbû înşallah der û dorê me jî ew nebaşî jî wê ji wê ronayiyê ew tarîtî wê rabe înşallah wê feyde bide. Belê. Yanî divê mero hevalê xwe jî li gor hezkirokê xwe hilbijêre. Yanî yana çê nabe. Yanî mero ji xweda hez bike û mero ji hevalê şeytan re heval be çê nabe vêya. Divê yanî hezkirokê yekê jî li gor li gor Xwedê be. Dîsa Qur'ana pîroz Rabbê Alemê tê xîtabî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêje ya Muhammed hege hûn ji min hez dikin tabiî min bin Xweda ji we hez bike. Bele. Ev jî yanî rêk û şopekê di ber mero kî got wexta mero bixwaze Xweda ji mero hez bike divê mero Pêxember aleyhîsselatu wesselam bişopîne. Bele. Mero sunneta wî bicî bîne. Ne were. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em sahabî meyzenin heqîqeten va sahaba di nav wê civaka tarî û bêemriyê Xwedê Teala de piştî pêxemberê Xweda nas kirin van insana em meyzenin dev her tiştê xwe yê nebaş berdane. Çawa weke mesela Musab bin Umeyr yanî malbata wî çawa dibêje wî tehdîd dike dibêje neçe te herê em tiştkî nadine te were hasil ez dîsa ev jêr nabin pirsgirêk dîsa xwe digihêne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di wî yaşê xort de dibe mamosteyê İslamê ewilî û diçe Medînê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem temsîl dike. Mamoste ew çax em gotina xwe bi vî şeklî em temam bikin. Dema me qediya em ê gotinê bidin Kekê Mihemed Sidîq. Kesê ku ji Xweda hez bike. û tabi'ê Resulullah aleyhissalatu vesselam bibe şeref û serbilindiya dinya û axiretê dikeve destê wî. Sahabe Mus'ab bin Umeyr jî mînak e ji me re. Dev ji dinyayê berda belê pê re jî mamosteyê İslamê yekemîn ku kerem kir bû nesîbê wî. Rehm û razîbûna Xweda li ser wan be. Kekê Mihemed Sidîq te çi me re bixwînin kerem bikin em bi guhdar. Kerem bikin. Ya Muhammed tu hebîbê Zulcelalî Çi rind û çi şirîn û çi delalî Ji hesreta te ez feryad fîgan dikî Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tebîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tebîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah. Ey Nebî ez qurbana dawete bî Ez heyrana eshab û hevalê te bî Were ba me ez xulam xizmetkarê te Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tebîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tebîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah. Ey Bilal û ey Xebab mizgînê we bî Mizgînê we bî hûn dostê pêxemberî Mizgînê we bî cenet ji we re helalî Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tebîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah. Ya Muhammed dê û bav qurbana te bî Ewlad û eyalê me ji te re feda bî Malê me û canê me ji te re feda bî Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê ma tabîbê ma Resûlallah Canê ma cîgerê ma ya Resûlallah Önderê ma rehberê ma Resûlallah Seyîdê ma serwerê ma Resûlallah Hebîbê me tebîbê me Resûlallah Canê me cîgerê me ya Resûlallah. Belê saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Temaşevanên ezîz bînerên hêja îro jî em hatin dawiya sernamekê. Heta sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehrewe be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.